Dibêje jiyan wekî dilopek avê ye ku li ser pelan dikeve. Piştre kêlekekî dibiriqe û nav li ser tê nivisandin û dawiyê de ew jî di nava axê de wenda dibe. Em bi tevahî rêwiyên wir rêya nepenî ne. Mirin ne dûrketina ji jiyanê ye. Mirin gihîştina heqîqeta mutleq e. Em tên vî jiyanê û em tên dinyayê, em şopa xwe dihêlin û em hez dikin, em dibin xwedî êş, xwedî zarok û piştre em diçin. Ma gelo çima ewqas tirs ji bo çi ye? Ewqas xem ji bo çi ye? Çima em ji bo dinyayekî bala ewqas têîşin? Jiyan ne tenê nefesgirtin e. Jiyan şopa ku em li pey xwe dihêlin, ruhê me di nav dirêjên rojê de, di nav bêdenge şevê de û di her dilopa baranê de wey dîsa vebêje. Dema ku çavê me li ser vê dinyayê digirin, wexta ku em çavê xwe digirin û em çavê xwe li rastiya mezin vedikin. Tu ne tenê di vê bêdawîtiyê de. Ji ber ku her tiştê ku bi hezkirin hatiye çêkirin, di bîra gerdûnê de tu caran namire. Em ne tên wendakirin, em tên vegerandin ji bo eslê xwe. Jiyan servehatiyek e, mirin jî dawiya wê ye. Mirin jî dawiya wê servehatî ye û destpêka heqîqeta herheyî ye. Ewqas êş, ewqas xem ji bo çi ye ma gelo?